zaroka, wek kufarî û qewlê kafira, ew yê jî lewsun fîl ew jî elamet e. Alametê ku yanî evî ê ku mesela ya kuştine evan însanan e bûya we. Alamet ew jî bi alametekî ji wî ya we. Çima lienne îttîfaqahum alel îxbarî anî'ş-şeyî îttîfaqa fasiqa, sibyana, kafira li ser xeberdana ji berekî tiştekî ve yekûnu galîben an heqîqetî. Exleb heq e, rast e loma ku dibêjin. Yanî ji ber xwe ve uydurme kirine nî. Men. Wesanî qewlî diya. Men. Fîl asah dibê ya qale qewlê didiya qarşiya sehî gotiye la îtîbare bi qewlî fî şer'î. Şerîetê de gotina wan îtîbar tune. Belê. Wesalîsû li qarşiya sehî qewlê siya qewlul kuffarî leyse bi lewsîn ê kafiran ne lews e ama ê sebîye û fasiqa lews e. Yani demek kî sebî ji xwe bê masûm in tiştî wan tune feqet demek kafir ji fasiqa pîstir in. Wala ez olan gotina fasiqa ji bo hinkî xaye û amacê xwe jî bidin temînkirin, li ser hinkî însana îfade bidin û ji bo wan bidin kuştinê mimkun e ya. Ez ji te re bêjim. Îro ev ya îro me nabêje îro kurê wî înansizî di ortê de yek û heqîqeten tiştê ku behsa dîn tê kirinê jî pirî bi sextekarî ye hindî her kes ji sar bûye yani. Na na te tişkî Bawerî nemaye. Te ji min te ji min fehm nekir tu hep li alîkî di dixwînî ez tişkî di dibêm a mesela ez ona dibêjin dibêjin filan A partî B partî kî di heqê wan de xeber de tamam ey were kuştinê ey hinek jî ji yekê aciz in tamam û diçin di eleyê wî de xeber didin û ev meriv tê kuştinê ê ama yanî van însanê ku îfade dane van însanê ku xeberdana kirine fasiq in guven ji xeberdanê wan re tine û li gorî wan were were miamelekirin ev ya ku de şerî ye. Bila ku hukmê şer'î tune be ji li gor xwe be. Mesela her tişt balgiyê bi hukmê şer'î ve hukmê şer'î tune ye tamamî te ye Xwe Teala dibê dibê xuzû fexullû summel cehîme sallû summe fî silsiletin zer'ûha seb'ûne zîra'an. Îja Ê tev ê têkevine wê. Belê îja ev ev ya dibên. Yanî mesela fasiq û sebî bibêjin jî tamam ew ê gotina wan Were godarîkirin hema were değerlendirmişkirin qadiyê şerîetê gere ev ya kontrol bike ka yanê art niyetlî, xerezlî, gayelî, amaclî di vî îşî de heye tune ye gere wisa bibe dibî yanê ha belê. Kerem ke zuna. Wek salîs û qewil kufarî leyse bî lewsîn dibêje. Welew zahara lewsun fî qetîlîn di meqtûlkî de elametkî berî bû. Feqale ehedû îbneyhî yek ji du kurî wî yekî got, Qetelehû filanun got wele tirkî kuştiye. Fekezebehu'l axerû ê dijî got wele romî kuştiye. Batalel lewsû lews betal dibe. Yanî îza tearada tesaqata. Belê. Yek dibê Tirkî yek dibê Romî. De ya ew rast e ya ew rast e. Nabe ku her du rast bin. Yek dibê Zeyd yek dibê Emr. Ve fî qewlîn la yebtulu lews betal nabe feyehliful muddeî ala hâzâ dûnel ewwelî. Ew ê her kes li ser muddeayê xwe son bû. Dûnel ewwelî çi ye? Şimdi Weqîle la yebtulu. Tamam. Dengim tê te. Bi tekzî weqîle la yebtulu bi tekzîbî fasiqîn. Weqîle la yebtulu lew çu newça gote lew betal ba. Berî berî berî. Tamam müsaade bike. Divê kî ewa dibêje. Divê batele lewsu we fî qewlin la yebtulu, betal nabe. Ê çawa be? Feyehlifil muddeî ala hâzâ. Ew ê son bixwe. Ê bêje wela evê ku min gotiye ew e. Dûne li ewelî. Ê ewil na. Yanî her yekî li ser muddeayê xwe yê son bixwe. Li ser ê nika yekî ser ê nika ê yekî yek li ser ê yekî son naxwe. Tamam da çima ê ewil ê ewil jî kare son bixwe. Çima ê duyê kare son bixwe çima ê ewil nikare son bixwe. Feyehlif el-muddeî, muddeî son bixwe ala hâzâ li ser vî ew jî ye ê wî. Bisekine deqekî. Ca te li haşiya nêr, haşi tişkî nade. Dibê ki ve kezebe el-axiru feqale lem yeqtulu batale lewsu lienne Allah Teala elzem adete bihefsil qerîbî ale teşefî min qatili qerîbî ennehu la yubri'uhu fearada hada lews fela yehlif el-muddeî li inxirami zannil xatîb tekzîb dalli ala enne. Benê dibê çi? Dibê kî ewlî go yek bêje herî yek bêje na kezebe el axeru be betal el lews. Tamam. Ve fî qewlî la yeqtulu betal nabe. Tamam. Yê ku betal nebe çawa be? Feyehlifil muddeî ala hada. Li ser viya li ser vî qewlê ha. Qewlê la. Ew ê muddeî sondê bixwe, dûne el ewelî qewlê ewil ku dibêje betal dibe li ser wî sondê tu sond tune ye. Ha xweş e. Awsa xweş. Tamam. Çê bû. Here. Weqîle la yebtulul lews. Qîlekî gotiye betal nabe lews bi tekzîbî fasiqî. Tekzîba fasiqê lews betal nabe. Çima? Lienne qewlehu geyru mu'teberî fî şer'î. Tamam. Qewlê fasiqî di şerîetê de mu'teber nîne. Ew li gorî wê qewlê paşîn a, belê ku me got qewlê wan. Wala ev gotiya ku dibê la yebtulu bi tekzîbî fasiqîn ev ya yexusul qewleynî bil edlî ne ware qewleyna xasê bi adilê dike. Wel esah la ferq. Ê ku dibê bi tekzîbî fasiqîn la yebtulu be demek gere evê ewil jî gere adil be. Sed xwe. He? Ew ev halkî wel esah la ferq. Çi adil çi xeyrê adil ferq tune. Di lewsê de ferq tune. Welew qale eheduhuma yek ji îbneynî wî bêje qetelehu Zeydun û we meşhûd. Zeydun we meşhûd bêje. We qale l-axeru qetelehu Emrun we meşhûd. Helefe kullun ala men eyyenehu. Ala men eyyenehu. Ê gotiye yekî gotiye Zeyd yekî gotiye Emr yekî ser Zeydê son bixwe yekî ser Emrê son bixwe welew rub'u diyet. Tamam. Çimkî her yekî di don e. Binê ez zonan. Yanî ku yek li ser Zeydê son dixwe nîvê. Ser Zeydê tenê ne, ser Zeydê û yekî ne belî. Tamam, ew ça xwîn bû di qisim. Xwîn bû di para, ne wisa? Ku xwîn bû di para. Para Zeydê belî ye. Para Zeydê nîvê, nîvê xwînê ye. Para Zeydê nîvê xwînê ye. Ev, ev nîvê Para hanê ku bis. Zeydê û mecbûrî hevalê Zeydê nîvî. Na, na. Para Zeydê nîvî ye lo. Binê, welew qale eheduma qetelehu Zeydun we meçhulun. Di do ne dibin. Ve qale l-axer qetelehu Emrun we meçhulun. Ev jî bû di do. Helefe kulun ala men eyyenehu. Tamam. Ew ê her şerekî yek ev ê ewil li ser Zeydê son bixwe, ê ewil di nikayî ser Emrê son bixwe. Tamam. Û welew rub'u diyetê ji her yekî re çaryeka xwînê ye. Çima? Çimkî di ê mechûl de tune çî. Aha. Belê. Çêbû? Erê erê. Li'tirafê bi enne l-wacibe nisfu diyetî. Li enne l-wacibe nisfu diyetî. Erê. Ve hissetuhu minhu, hissa wî ji Nîvî wî ew jî nîv e. Nisfu, nîvê nîvî ye. A ê lê ji xwe ji nîvê nîvî jî dike çar yek. Rast. Dike çar yek. Belê. Welew enkere l-muddeî, muddaa aleyhi el-lewse fî heqqihî. Gotî ew jî got ne ez im. Aha. Feqale ew bibêje, Lem ekun minel muteferriqîne anhu. Yanî wê wê alametê seyda. Merivê we hate kuştin û ew jê direviyan tev bela bûn, ez ne ji wan merivan me. Yanî ew ê alametê ku di heqê wî de dibêje wî alametê înkar dike. Ha. Welew enkerel muddaa aleyh el-lewse fî heqqî. Mesela çawa örnekî Derî me pêşî de derkî got kî eger muteferriq û enwîyî wî yek kate kuştinê 10 15 ji ortê de bela bûn ji hev du û. Ku di ortê de cenazekî derket ê elbette îmana kuştiye. Belê belê Îca niha. ew jî ku bêje ez ne ji wan im. Yek yek dik ez olam. Dey 15 heb jî ser yekî bela dibin ji nava wan de yek welê ketî erdê ê ku eviya di nava we de ketî erdê demekî we kuştiye. A a îja evî elametî yek ji vana înkar dike divê wextê vana bela bûne e ne di nava wan de bû. Ez ne ji wan im a. Evê ku evê ku ji ser vî cenazeyî bela bûne ez ne ji wan im, e ne li wê bûme. Wextê vî merivî ketiye erdê e ne li wê bûme. A. Lem ekun me'el muteferiqîne anhu anil qetîlî suddiqe biyemînîhî. Tamam. Îca wexta ku ew suddiqe biyemînîhî be we alel muddeî el beyîne. Ha. Îca wê ew ew Ê ku ew dawa şa. bike vê tî gere şadê xwe bîne. Erê. Welew zahara lewsun bi aslî qetlîn dûne emdîn we xeteî. Ne. Tamam, bi aslê qetlê ku wa kuştiye elamet heye, ema qetla wî xete e, emd e, viya elamet tune. Ew şibî emdî tune ye. Fela qesamete fil asa, son tune ye. Çima? Liennehu la yufîdu la yufîdu mutalibetel qatilî welel aqîletî. Son ne fayda mutalibeta qatilê ne eva aqilê fayde nade. Tamam eslê eslê qetilê heye ama ew qetil xete e şibê emd e ku em em bibêjin bikeve stiyê aqîlê ya jî em bêne emde ne ku bikeve stiyê caniyê. Ê ka ne belî ye a ji ber ku ne belî ye qesamet tine son tine son tine. Û wesanî qale gotiye Bi zuhûrîhî xerece demu an kewnî muhdere. Ha, xwîn naçe heder, ra xweş e, ev ya Bi zuhûra lewsê xwîn ji hederiyetê derketiye. Yanê qey yanê ku belî nebe ew ê ew ê xwîna wî boş nehere, na. Gerê boş ne, ev ya ji xweş e. Yanî piştî ku wa belî bû elamet heye ew nî artık ew ê çawakî çê bibe yanî eger bi çi dibe. Ew ê araştirmîş bikin heta ku yanî cikî bisekine ha nava xwîna yî boş ne. Heta cikî heta ku derkeve derve mesele hel. Belê. Tabî îro rehet tê belîkirin yanî. Belê. Wela yuqsemu wela yeqsimu tarafun. Ne var? Na na wela yuqsemu bila mecûl e. Wela yuqsemu fi tarafi tarafin ew îtlafi malin illa fi abdin. Nayê qesemkirinê di terefê de. Yanî ku mesela milcêkirinê, destjêkirinê, go filan û di birîna de wela îtlafî malîn îlla fî ebdîn di heqê ebdî de sond tê xwarinê fîl azhar. Çima? Bînaen alel azharî sabiq ennel aqîlete tehmîluhu we muqabîluhu mebniyun ala enneha la. Yanî ez wila yanî enel aqîlete tehmîluhu yanî hemla diyet diyeta ebdê ebdê dike ne wisa? Wela yuqsemu fî terefî, mesela teref min ling jê kirinê we cerhîn di birîna de qesem nayê kirinê, son nayê xwarinê. Tamam. Û îtlafî malîn de dîsa qesem nayê kirinê, îla di heqê ebdê de qesem tê kirinê. Tamam. Çima? Bînaen alel azher, bîna li ser azherê ku azherî sabiq ku derbas bû, ennel aqîlete tehmîlu Hemla. aqîle terefê û cerhê dike. Û îtlafa malê. Ve muqabiluhu mebniyun ala enneha la tehmiluhu ve edemul qisameti fîma zukire liennehu xilaful qiyasi yuqteseru fîha alel ala mewridin nassi ve huve ennefsu fe fî geyrihi el qewlu qewlul muddaa aleyh biyemîn. Tamam sekir. Belê. Di vê de çi dibêje? Wela yuqsemu fî terefîn. Ji bo jêkirina mil, dest, ling, guh we îtlafî malîn, îtlafa mal, îlla fî ebdîn, îlla di heqê ebdê de sondxwarin heye ê di nêka de tune, di qetla ebdê de sondxwarin ya cariyê de heye ê di nêka de tune fîl asla. Çimkî bedela bînaen ala el aseri sabiqî ennel aqîlete çima ê ebdê tune, illetê ebdê çima tune, ennel aqîlete tehmîlu hemla xwîna ebdê dike. Yanî? Ê piştî ku xwîna. Ebdê aqîle dike di wî de. Qesamet heye. Di wî de sond heye, di ê dinêka de sond tune ye. Tuna. Tamam. Ve edem el-qisameti fîma zukire li'ennehu xilaful qiyas. Ve muqabiluhu mebniyun ala enna la ta'milu. Qarşî Azherê, qarşî Azherê dibê ku aqîle hemla xwîna ebdê nake. Ew ya muqabilê Azherê wisa dibêje, Ve edem el-qiyas qesametî fîma zukire di teref û cerhê û îtlafa malê de, çima li'enneha qesamet xilaf el-qiyas. Piştî xîlafa qiyasê yuqtaseru fîha di qesametê de Ala mewridin nasî we we nas en nefsû. Gere nefs tenê be ha, yanî mal mal nakeve berê ha. Qesem nakeve. Yanî mewridê nefsê yanî. Di xeyrî nefsê de. Menê. El qewlu qewlul muddaa aleyhî bi yemînî. Ha. Gotin gotina muddaa aleyhî ye ku dawa lê tê kirinê bi sonda. Tabî ew jî me'el lewsî we edemî. Belê. Me'el lewsî we edemî, çi elamet hebe û çi tune. Belê, yanî yek li eleyhî wî de dawa were kirin, ew însan son bixwe ji jê difilte. Ah. Jê difilte. Erê. We hiye el qesametu ev e, en yehlîfel muddaa en yehlîfel muddaî ala qet çi? Ala qetlin. En yehlîfel muddaî. Ala qetlin iddiahu xemsîne yemînen. En, en, binêre. En, en yehlîfel muddaî ala qetlîn iddia xemsîne yemînen. Iddiahu, iddiahu. Ala qetlin iddiahu. Iddiahu xemsîne yemînen. Ez ona. Ez en yehlîfe, seyda, en yehlîfe xemsîne têke mef'ûlê yehlîfe lo, minê. En yehlîfel muddaî. En yehlîfel muddaî ala qetlîn. A ew sîfetê wê qetlê ku iddiahu. Û de îdîa wê qetê dike. A ewsa ya. Yanî ji xwe qesamet ev e di erebî de. Di zimanê şerîetê de ev. Sahîheynî bidalike. 50 sondî El muxassi li hedîsil Beyheqî El beyînetu alel muddaî wel yemînu alel muddaa aleyhî A ev El beyînetu alel muddaî wel yemînu alel muddaî aleyhî ev ê ku îca ku ne ewk be, ne lewş be, ne qetil be. Ev ya am e. Îca ev ê qetil ew ê 50 sondî bixwe belê. Ew ya na wexta ku dawa qetilê be ew ê gavê muddaî sond bixwe. E belê. Yanî di her dawa de sond li muddaa aleyhî yemîn sond li muddaa aleyhî ye beyîne li muddeîyê ne ama di qetlê de sond li muddeîyê ye ew ê ew sond bixwe. Erê. Wela yuşteretu muwalatuha alel mezheb li pey hev 50 sondî ne şert e. Belê. Welew texellelaha weqîle wejhanî du wecih ne di. Yani hêga gotiye muwalat şert e. Ehaduma yuşteretu 50 li pey hev muwalat lienne leha eseren fî zecrî we red'î tesîra 50 li pey hev du di zecr û men'ê de heye. Wel-ewwelu nezere îlâ enneha yemîn huccetun keş-şehadetî fecûwîze tefrîquha fî xemsîne yewmen. Rojê sondek. Tamam. Welew texellelaha cinûnun ew îxmalun, eger ti keva wê ara sondê dînbûn we ya bayilmişbûn, bena ba'del îfaqetî, ew ê bina bike piştî îfaqetî. Erê, yanî bena eleyhî, ew ê li ser wî temam ka. Mesela 25 hezar. We în îşteratil muwalatu, welew çiqa muwalata te şertkirinê jî dîsa ew ê bina bike ji nû va sond naxwe lî qiyamil uzrî. Çimkî uzrê. Uzrî îxma û cinûn e, belê. Welew mate qeble temamî. Belê, temamîha. Û mir. Welew mate qeble temamîha ez e qesamet e, temamîhî nîne. Mulamî neyse. Yemîn e, qesamet e. Belê. Lem yebnî warîsuhu ale sahîh. Tabî, yanî warisê wan ew ê rabin serê temam bikin nabe. Nabe. Wesanî sehehe û rewyanî, rewyanî teshîh kiriye ku ê waris bike. Yanî waris karin, karin serê tamam bikin. Welew kane lil qetîlî weresetun. Belê. Eger ji qetîlê re warisî wî gelek in, pênc şeş heft kurî wî hene. Wudi'atil xemsûne bihesebil irsî, biheseb irsê, kî pir jê mîrasê distîne yê pir sondê. Tamam. We cubirel kesru, em bê yek bimîne ew ê kesrê jî em ê cebr bikin hinka bin de sond bikin. Aynus, men. We fî qewlin ye'lîfu kullu minhum xemsîne. Ha, ew ya zehmet e. Her yek ji wan ê 50 sond bixwe. Mele. Çima? Li'ennaha keyemînetin wahidetin. He, 50 hevoka sondek ye, qesamet e. Mele. Têra yek cewab min digere ez ê cewaba wî bêjim û. Elif ya te ma, mele. Na na. Welew qale welew qale welew qale lil were lil qetîl welew kane li qetîl weresetin lil qetîl weresetun. Welew kane lil qetîl weresetun wuzi'atil xemsûne bi hesebil irsî ve cubilel kesr ve fî qewlin ye'lî kullu minhu xemsîne li'enna kemîn wahidetin fî xeyril qesameti min cemaetin wel ferqu bi'ennel wahide la tetaba'adu zahime. A av yek çi wel ferqu bi'ennel wahide la tetaba'adu zahime ew çi mane? Tiştekî got kî eger qetîl ji qetîlê re gelek waris hebin wuzî'el xemsûne bihesebil irsî ê kî kîja pir mîrasê jî disîne li gorî wî sonda wî zêde be. We cibîrel kesr ê ku ma ew ê em ê bicebrîn li hinka bela. We fî qewlîn di qewlekî de yehlîfu kullu minhum xemsîne. Çima? Li'ennaha keyemînin wahîdetin çimkî wekî tek sondekî ye. Fî xeyril qesametî mîn cemaetin ji cemaetkî ku tişkî çê bibe ewana ne lazim e ku her kes sond bixwe. Ê ev yanê ke ji ev sonda 50 jî ev jî tek sondekî ye. Her kes gere 50 sondî sond. Tamam. Ê ev yanê ke dibê wel ferqu bi ennel wahîdete la tetebaedu zahîre. Yek zahîre nayê kirin. Yanî em bêjin dê hevin tişkî kirine ê sond bixwin. Ê ev ye sondekî tu dibe nî. Nayê perçekirin. Nayê perçekirin. Ê ev jî weke wek wê sonda tek e sond tek sondê ye. Dime ev jî nayê perçekirin ê her kes gire sonda 50 sondî sond. Nasıl? He. Welew nekele ehaduhuma ey warîseynî ji du warisa yekî gola son la bû. Helefel axeru xemsîne ê din 50 sondê xwe bixwe we exeze hissetehu hissa xwe bigire. Ê para xwe bigire evê din parayê dimîne son naxwe. Belê. Welew gabe ehaduhuma yek piyasê tune helefel axeru xemsîne we exeze hissetehu. Erê. Çima? Li'ennel xemsîne el huccetu delîl 50. Erê. We illa ey we în lem yehlifil hadiru son nexwe sabere lil gaibi ew bi sebr bike heta ji bo ê mayî re ê gayib re heta yehdire feyehlifu me'ehu ew bi son bixwe bi wê re ma yexussu tiştê ku xasê bi wê ye. Tamam. Ew 25 e û ew 25 e. Belê. Welew haderel gaibu ba'de helfîhî helefe xemsen ve îşrîne. Ew 25 son bixwe. Çimkî ew jî 25 son xweriye ya. Kema lew kane hadire. Yani ev ya 50 jî sond xor be. Ev yê hazir 50 jî sond xor be, ev yê din were ew ê ew jî 25 son bixwe. Herekî para wan 25 e. Ê tamam. Welew kanel warîsu geyre haizîn Belê. Helfe xemsîne eger welew kanel warîsu geyre haizîn helfe xemsîne eger Geyre haizî haizî 50 sondî nine. Mesela wekî çi? Fefî zewcetîn ve bintîn zewcet mesela û bint heye. Zewcet heştekî digire, bint nîvî digire. Tehlîfi zewcetu eşere ew ê jinik 10 sonda bixwe wel bintu erbeîne. Li gorî mîrasê çiqas ji wan re dikeve ew ê vê sondê jî li gorî were xwarê. Ew ê wî wî tê teqsîm kirin. Belê. Pirman. Heye heye hera hera ka me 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 çi xwendiye? Me nîv saet gîna xwendiye ew. Wel mezhebu mezheb Ebu Şafii enne yeminel müddaa aleyhi. Welew nekele bir deqe. Wel mezheb enne yemînel muddaa aleyhî bîla lewsîn wel merdudetu alel wel merdudetu alel muddeî ew alel muddeî aleyhî ma'a lewsîn wel yemînu ma'a şahidîn xemsûne fî qetlil xeteî ew şibhil emdî. A xemsûne dibe xeber a ez û nan binêre. Yanî got wel mezheb enne enne yemînel muddaa xemsûne dibe xeberê enna dibe xeberê enna seyda. Sadiq wan îbare hevdu danî niyê me çêkin. Tamam. Wel mezheb mezhebê Apo Şafiî ev e. Enne yemînel muddaa aleyhî. Tamam. Sonda ê ku dawa li serê tê kirinê bîle lewsî. Tamam. Bê elamet. Bê lew ku lew ser tebe zatî yemîn li ser muddeî yê li ser muddaa aleyhî nîne. Tamam. Çimkî a ku lewsê a qetlê ye. A xeyrê lewsê a sondê normal e. Tamam. Û enne enne yemîn el muddaa aleyhî û wel merdûdete alel muddeî. Em bêja muddaa muddeî muddaa aleyhî son naxwe, ji muddeî re dibê son tu sondê bixwe ez ê vî îşî bikim, ewa bikim, ez ê vî heqî bidim yaxud yaxud de ewîl muddaa aleyhî Ya ew yemîna ku merdûdê li ser muddaa aleyhî û me'a lewsî, diger ku wa elamet heye, û wel yemînu me'a şahidî, yemîna digel şahidê, xemsûne, 50 ne va. Tam tam çênebû bis ez ona. Ez îzna te pê hebim. Wel mezhebu enne yemînel muddaa aleyhî, sondxorina muddaa aleyhî bîla lewsîn û bê bê elamet kî tune, Wel yemînul merdûdî mînhû. Elametê qetî tune, sonda li serê, sonda ku li ser muddealeyî be, ê. Wel yemînul. Wel yemînel merdûdete mînhû. Ew sonda ku jê re tê. Ew yemîna, ew sonda ku tê redkirinê ji muddealeyî tê elel muddeî carê. Mêrik dibê ez sond naxwim, tu sond bixwe tu heqê te bidime te. Û halbukî mêrik muddealeyî ye. Ewil merdûdete bi nikûril muddeî. Ya jî ev sonda. Yanî muddeî ji ber ku ji sondê pas gihiştibe îja diçe ser muddaa aleyhî. A ser muddaa aleyhî û me'a lewsîn elamet heye em bêjin elametê qetlê. Mise ez wala mise. Ewil merdûdete bi nikûril muddeî elel muddeî aleyhî. Yanî ser muddeî aleyhî diçe ser ser muddeî diçe ser muddeî aleyhî. Me'a lewsîn. Ê. Elamet, elamet jî pê re heye. Welî. Elamet yan qetl meselesî heye tê de. Wel yemînu me'a şahidîn. Şahid kî heye, îca bi wî şahidî re ji son de heye çêbibe, çimkî tek şahid e. Şahid kî tenê kafî nabe. A vana neka te xemsûn e, 50 ne, we yecibû bil qîsametî ava. Misle, Lienna yemîn û demê. Yanî xulase te çi jê fehm kir? Ca bê bê îbare bibêje divê çi? Guzin ev e. Mezheb yemîna li ser muddaa eleyhî bê elamet. Elametê lewsê tune, la qetlê tune. Tu sondî bî ser muddaê ku halbukî di qetlê de sond li ser muddaiyê ye. Bi heksa ku te dî me got el yemînu el beyînetu alel muddaî wel yemînu alel muddaî aleyhî. Belê. A sonda ku enne mezheb enne yemînel muddaa aleyhî bîla lewsî. Tamam. Û wel yemînel merdûdete mînhû ew yemîna ku ji muddaa aleyhî îca tê redkirinê alel muddaî, ser muddaî. Ewil merdûdete ya ew yemîna ku tê redkirinê bî nikûril muddaî, bi vazgêçbûna muddaîyê tê vegerandin alel muddaî aleyhî. Îca ev ya îca me'a lewsîn ku elamet jî pê re elametê kuştinê pê re hebe me'a lewsîn êdî çi ye? Xemsûne nîne? Wel wel yemînu me'a şahidîn a vana tev jî xemsûne ye. Vana tev 50 ne. Çima? Lienna yemînu demîn. Evana. Sonda xwînê ne 50 ne, tevana 50. Ez zanam ca vî îbareyê tişkî ji te re bixwînim bira ji me re rûnê ya. Li gorî mezhebê Îmamê Şafî dema lews tune be ew kesê dawa lê tê kirin ew ê 50 sondî bixwe bixwîne. Mirovê dawa bike sonda wî bê redkirin li ser wî li ser wî we kesê dawa lê tê kirin we ya ew kesê dawa lê lê tê kirin bi wî re lews hebe di van hala de ew ê 50 sondî bîne xwin. Ha yanî wisa sûretî wê dixwazim tu ji min re çêkî zona ma. Arê yanî ez te re çêkim, ma sa çi te re çêkim. Ha. Mezhebê Şafî ev e. Yemîn el mudda aleyhî bîla lewsî. Yemîna bê elamet li ser mudda aleyhî yê. Halbûkî di qetlê de yemîn li ser muddeîyê ye. Îca ku dawa re ser mudda aleyhî bê elamet. Tamam. Û ew yemîna ku bê redkirinê ji mudda aleyhî li ser here ser muddeîyê. Û ew merdûda bi bi em bêjin muddeî son nexwe vazgeçmiş bibe here ser mudda aleyhî tevî ku wayê Ji muddeîyê here ji muddeîyê red bibe here ser mudda aleyhî. Te got Û wel yemînu me'a şahidîn şahid yê ye û sond jî bû yemîna bi tevî şahidê sondîtî evana xemsûn e 50 sond in. Çima lî enna yemînu demîn çimkî evana tev sonda xwînê ne. Tamam. Wel qewlu sanî yemînun wahîdet fîl erbeî di her çarê ewil de û çi yemînul muddaa aleyhî bîla lewsî. Wel yemînul merdûdetu mînû alel muddeî di du. Wel yemînul wel merdûdetu bî nukûlîl muddeî alel muddaa aleyhî û me'a lewsîn wel yemînu me'a şahidîn. Ev yanî tek yemîn e çima? Lienna leyset mimma werede fîhî nessu bil xemsîn. Çar yemînê me ca bijî mesela. Wel mezheb enne yemînel muddeî yek. Ne wisa? Enne yemînel muddeî muddaa aleyhî bîla lewsî. Bir. Ha yemînel muddaa aleyhî bir. Ê. Ê di diya. Wel yemînul merdûdetu mînû alel muddeî bû di do. Erê. Wel merdûdetu bi nukûlil muddeî alel muddaa aleyhî bû sisê me'a lewsî. Ew jî sisê, belê. Û wel yemînû me'a şahidîn bû çar. Wel yemînû me'a şahidîn çar. Bû çar. Ama. Îca dikî wel qewlü sanî yemînun wahîdetun tek son vediye. Çima? Liennaha liennaha leyset mimma werede fî nessu bil xemsîn. Ê ew ê sond kî bixwe ew çatê de ha. Ew ê sond kî bixwe. War nesa 50 sondî tune. Tamam. Ve fil ula tarîkatun qati'etun bil ewweliye. Bil ewwelî. Di a ula da û çi bû? Enne yemînel muddaa aleyhî bila lemsîn. A viyaye. Tarîkatun qati'etun qat'i bil ewwelî pêncîtî heye esqetaha minel rewdetî ji rewdê saqit kiriye. Belê. Ve fî saniyetî Ve fi saliseti. Vel yemînul merdûdetu minhu alel muddeî. Seyda saniye hîne ve fi saliseti ya min. Ve fi saliseti. A te çawa ye? Îca wî gavê el merdûdetu bi nukûril muddeî alel muddaa aleyhî. Erê. Terîqetun qati'etun bil ewwelî bi pêncîtiyê heye ve hiye racîhetu a racê jî ev ye. Belê. Îca feqewlu el mezheb ev ya lil mecmû'î ji tevara mezheb ev. Belê. Seyda bes e dixwazî ev ra. Wela bes e Seyda betilî. Erê erê na na. Ku hema çiçkî dirêj bibe ew diba.